Piştî girtina nerewayî ji endam û serkirdeyên Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê li Rojavayê Kurdistanê ji aliyê çekdarên PYDê ve ku piraniya wan serkird û endamên Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya bûn, şandeke PDKSê ku ji her yek ji endamê Polîtbûroya PDKSê Ebdulkerîm Mihemed û endamên Komîteya Navendî heman partiyê seredana ofîsa PDKSê li bajarokê Tirbespiyê Rojavayê Kurdistanê kirin ji bo piştgiriya girtiyên wan yên di zîndanên PYDê de. Me seredana malê hevalê xwe yê girtî kirin. Me zarokê wa dîtin, me dît cihê serbilindê. Em wa hevala gelkî serbilind in. Heval di ber cenazeyê şehîd hatine girtin. Heval derketin pêşvariya cenazeyê şehîd. Em vî karê ku kirtîn em wa şermezar dikin. Ziyara ewil ew ye ku ev serkirdayetî ziyara ofîsa me dike û mutabaa karê me dike va malbata dike. Em soz jî din ku em ser vî karê xwe berdewam bin. Û bi rastî jî hevalê me ji roja ku hatine girtin cem esayîşê PYD'ê ofîsê me vala nebûne ji xelkê me yî wetenî ji xelkê me yî hizbî ji serkirdateya me ya partî berpirsiyarê me yî hizbî ku pirsa hevalê me dikin û mutabaa malbatê wa Piştî seredana ofîsê wê şandê berê xwe dan malên girtiyan, piştgiriya xwe ji wan re dan ziman. Weke malbatan ji ezaza weke me va malbatên ku kesê we hatine girtin cem zindan PYD'ê de em va kesan serbilind in ku îro hatine Cem wana ke hatine girtin ji ber ku ne di ber karekî xirab de hatine girtin, îro hatine yan girtin ji ber çûne pêşiya cenazeyê şehîd Pêşmerge Hebîb Qedrî. Bi rastî ev karê PYD'ê got kê karina ne rast in, şaş in, nakeve di xizmeta qediya Kurdî de. Keça Ebdirehîm Mehmûd ji ARK'ê re ragihand ku ew serbilind e bi girtina bavê xwe û ev kiryarên PYD'ê wê wan ji xebata wan dûr nexe û handanek e ji bo berdewamiya kar û xebata bavê xwe. Em spasiya wextê xwe yê vete kesê dikin, serdana me dikin ji bo bavê min ti cayî sera ji me qut nakin û em bi girtina bavê xwe serbilind in. Em hêvî dikin wa berdin ji bo yanî ti xeletî nekirine, tiştek negirtine. Bi ev girtina we tevdek ser şehîdekî me yê pişmerge bû. Ev e 17 roj in çekdarên PYD'ê hejmareke mezin ji serkird û endamên Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê girtin, bi hênceta beşdariya wan di merasîmên bi xakspartina şehîdê Pêşmergeyê Rojavayê Kurdistanê Hebîb Qedrî û ta niha çarenivîsa piraniya wan ne diyar e.